Ev cadeye digehte navendê taqîkirina vîrusa korona li bajarê Necefê başûra Iraqê. Şûfêr û siwarên van otomobîlan paya nabin û taqîkirin ji wan re tê encamdan. Ev navende ji bo sivikkirina karê nexweşxana ye ku bi şev û roj pirî nexweşin bi sedemê bilindbûna jimara vegirên vîrusa korona li seranserî Iraqê. Yekem pêngava bi vî awayî li Iraqê bi piştevaniya draviya kampaniya Emel Şerq ya kertê taybet e û taqîkirin di demekî kurd de amade dibin. Bîruka ew e, em hewl didin her kesekê cuda bikin ku yek hat taqîkirina vîrusa korona bikin, ew ji xelkê vedirkiriye. Ev bi mebesta kêmkirina xeteriya belavbûna vîrusê ye. Iraq rastî krîzeka mezina saxlemiyê dibe ji ber jimara bilinda vegirên vîrusa korona û şiyana vebirî ya nexweşxaneyan ji bo rawestandina belavbûna vîrusê. Eger ew kesê bi vîrusê ketî were vê navendê ew di otomobîla xwe de ye, vedere û xeteriya vegirtina wê jî gelekê me. Li jêr çavdêriya Wezareta Tendurustiya Iraqê tîmên karmendên saxlemiyê hatine fêrkirin taybet ji bo taqîkirin û wergirtina numûneyan ji xelkê ku piraniya wan doktor yan jî navendên saxlemiyê li bajarê Necef û dorûber wan dihinêrin vê navendê ji bo ku çend zû ye ew kesên guman heyî helgirê vîrusê ye bê naskirin. Taqîkirina bi lez di 10 deqîqan de amade dibin. Eger vîrus yek girtibe, ew dê bêta rawanekirin bû taqîkirina duwam ji bo pişrastkirinê. Eger misûger bû vîrus girtiye, em dê peywendiyê bi wê aliyê bikin, ew ê hinartî navenda me. Bi vî şêweyê taybetî rênimayiyên saxlemiyê ku li çendîn welatên cîhanê û li welatên hevsunûrên Iraqê jî heye, ev navend rojê 250 heta 300 kesan taqî dike ka eger bi vîrusa korona ketine ya na bêy ku xeterê li ser xelkê dî durist bikin. Berê em diçûne nexweşxana El Hakîm û di holekê de tronîştin pir nexweş bûn yan vîrus girtî bûn û kesê pê nezanî. Na herkes di otomobîla xwe de ye dûr ji xelkê. Heta roja yekşem 19 meha 7 Iraqê 9220 vegirên vîrusa korona piştrast kirine û her wesa jî mirina 3691 kesan bi vê vîrusê.